Di mijdara sala 2015 an de welatê Swêdê biryar stand ji bo parastina sînorê xwe dema ku penaber derbasî Swêdê bibin diriya welatê Danîmark re. Ev tedabîr hatin standin ji bo rawestandina pêla penaberiyê. Her di derbarê vê mijarê, polîsa Swêdê daxwaza avakirina kolaneke taybet ji penaberan re di navbera welatê Swêd û Danîmark de bi mebesta asankirina tedabîrên ser sînora. Di sebaretî vê yekê Ulf Sînbêrt rêveberê polîsê Swêdê got ku ta niha guftûgo tê kirin bo gihiştin ji çareseriyekê ji penaberan re. Her wiha amaje kir ku ev tedabîrên tund wê berdewam be ta demekê. Ji alîkî din ve rêveberiya proseyên polîsa Swêdê ragihand ku hejmareke biçûk ji penaxwazan ku destê wan di tawanên ku li Swêdê rû didin heye û got ku rêjeya wan kesan tenê yek ji sedî ye. Derbarî vê yekê Felipe Estrada, profîsor di Zankoya Stockholm de ji rojnameya Daxter Nyheter re got, Dema ku rêjeya têkiliya penaxwazan bi tawanan re kêmî yek ji sedî be, tê wê wateyê ku hejmareke gelekî kêm e bi belawerdî bi giringiya ku ew tawana li ser penaberên ku nû gihiştine Swêdê. Di hevdîtinekê de li gele kenaleke Swêdî re Anders Danielsson got ku ji ber rewşa penaxwazan ya nebaş, hikûmeta Swêdê biryarek stand ku dema çaverî ya penaxwazan kêm bike, bi taybetî ji penaberên Sûrî re ku dan û stendinên taybet ji wan re were kirin.